ئیسا یەکی جنۆی قەنج دەکێ مارقۆس 5 ئەو دەرباسی ئالیێ دن ئێگۆڵا جەلیلێ بوون و گەهشتن هەرەما گراسینیان گاوا گۆ ئیسا ji qeyîkê derket wê gavê ji nav goristanê mirovek rastî wî hat got bi rihê nepak ketibû yanî cin di bedena wî de bûn. Ew di nav goran de dijiya û tuk kesî nikarîbû bi zincîr henjî wî girê dê. Çimkî gelek cara ew bi qeyd û zincîran girê dabûn, lê wî zincîr qetandibûn û qeyd şikandibûn. Tu kesî nikarîbû ew zeft kiribana. Hergav bi şev û bi roj di goristanan de li serê çiyan diqîriya û xwe bi kevira birîndar dikir. Gava wî îsa ji dûr vedît bi les hat jê re çû ser çokan û bi dengekî bilind qîriya û got: Ya İsa, kurê Xwedayê herî bers, ma te çi min e? Ji bo xatirê Xwedê min nede ezabê. Çimkî İsa gotibû hey ruhê nepak ji wî mirovî derkeve yanî ji bedena mirov derkeve. İsa jê pirsî navê te çi ye? Wî jî got navê min Lejyon e. Çimkî em gelekin wî pir ji İsa lawa kir got ew wan neşîne dervey wê heremê û li wir li pala çiyê garaneka mezin a berazan diçêriyan û rihê nepak ji İsa lawa kirin û gotin: Me bişîne nav berazan got em bikevin nav wan. Wî jî destûr da wan û rihê nepak jî derketin û ketin nav berazan. Ew garana got nêzîkî 2000 beraz bû wê xwe dikaşî re avêtin golê û xeniqî. Gavanên berazan reviyan û ev xeber li bajêr û li gunda belav kirin û xelk jî hatin got tiştê wî bibînin. Ew hatin ba İsa û wan ew mirovê got lejyonek cinan tê de bû bi cil û li ser hişê xwe û rûniştî dîtin. Hingî ew tirsiyan. Yên ev yeka got ji wî mirovî cinoyî re hat kirin û tiştê got bi berazan hat dîtin jî xelkê re gotin û wan dest pê kirin. Lawa jî İsa kirin got ew ji herema wan here. Gava İsa ket qeyîkê ew mirovê got cinoyî bû jê lawa kir got bi wî re here. Lê İsa nehişt jê re got vegere mala xwe û ji maliyê xwe re bêje got Xwedan ji bo te çi kir û çawa li te hat rehmê. Ew jî çû û eva got İsa ji bo wî kiribû li herema Dekapolîsê belav kir û herkes şaşma. Pirtûka pîroz İncîl. Silav û rêz xweş bû birayên hêja.